Rast em wek şervanê YPG hundirê Rojava de em hertim parastina miletê xwe dikin, parastina herêmê xwe dikin. Parastinê rewayê Rojavayê xwe Kurdistan dikin. Destpêkê şoreşê Rojavayê Kurdistan me dest pê kir bi parastinê heta bi dawî heta rojê em ê parastinê bikin. Jixwe ez wekî şervanekî YPG em li vê derkê jiyan dikin. Em li gor nêrîn û telîmatê rêveberiyê ne ku çi ji me were xwestin, çi were xwestin kê derkê bê ji bo parastina vê axê, axa me, axa Kobanê, axa bav û kalan, axa herêmê taxê kurdî, herêmê kurdî li kê derkê bin jî em hazir in heta dilopek ji xwîna me dawiyê em hazir in ji bo em vê axê biparêzin.